نهاجي زبر خود مجم دكتور رضوان محمد بسپۆڕێ نەخۆشیێن زیکبوون و دایکبوونێ داکوام بهترون هەیە بخەنە سەر سەدەمێن بەڵابوونە ڤایرۆسە کۆرۆنا بوی ئاوای گەلک لە ڕۆژاوای کوردستانê دکتۆر ڕضوان دەمباش لە ڕۆژاوای کوردستانê نەها بەڵابوونە ڤایرۆسە کۆرۆنا ژێڕوویە طبی بە چاوە شرۆڤەت کە ji ber çi vî rengî bela bûye ji ber çi rêgirî lê nekirin ji ber çi xelk pabendiyan ku eltîzamê nake bi icraatên tenduristî de ku xwe biparêziyan bêjin. Kerem ke doktor. شەف باش سپاس ji بەشدارە ji بۆ خوێندناوەرش مرە gelek spas. vê pêlê tizanê ev nihabû dema payîzê biçikî dinya biçikî ser sermaye ve çi bi şekil normal jî kê ew influenza ya musmî ya demkî çê dibêjî Belê. û bi nefs lê jî kê ev di vê tarî hejikê piştî ev qedağkirin hat helandên biçikî welatiyê me jî kê rastî ke hinekî mesele ehmal kirin yanî ev ê xweparestinê û jihatê ê maskê wadeynin û ew civatê mezin çêdibûn ê xastin ê ezaya û ê çikwanakê belabû me tir çêbû û tişta em çavê xwe jî dibîn cana jê nexweşê yanî eza nexweş korona ketiya û ehlî jî korona ketina û ezayê jî çê dikin. Yani evnaki tiştekî gelekî bû balkêş yanî. Yani jiyalî ve gelekî bû weke erbî bû istihtar çêbû mesela belabûna korona. Jûlo vê talî biçikî zêde yanî belabûn zêde bû jî û gelek jê dewaniya xwedê jî. Başa doktor te got ku niha werzê payîzya enfluenza mewsimî jî ku ew jî heye li gel korona. Yani bes diver de dixwazim te bidê xuyakirin ferq û cudahî navberawa de çi ye mesela enfluenza mewsimî ku bi asanî ya ku asan ew ya dî jî korona ye her du aradî aweke hebin mo çawa ferqê neqebawa de bikê. Zanca ew doktorî de tişt bû giştî yanî weke zmanî xwe bû ew bîye bû pandemîk xwe tişt bû mesela kolera çêbê û zikê xelkê her bû zikê çê bû tê bêje kolera tizak. Di vê heledê jî kê wextê korona heye çi influenza heye tê şekê bike û belkî korona. Çi influenza cemekî bê tê şek bike û korona ye. Vê jê nexweş niha hinek talîmat paya kirine ji bo xwe dermankirina di malê de yanî bijî mualecê menziliyê. Belê Nexweş influenza pêr çê çi nexweşata nefsî wê xwe mualecekê malê dermanê wê tiştê rihnive xwe wê sîtamol vexweke lazim bû wê xwe biparêzê wê xwe bidê tavka sibê esrê wê hinek vîtamînata bixwe heka lê zor kir nexweşî bêhnayê teng bû yan nexweşiyên dî pêr hebûn nexweşiya dil yan şekir yan mesela nexweşê fişkê kevin pêr hebin yan berê ameliyat ser dilwa çêkiribin yani heka heletayê taybet bê ew nake ew dermanekî xas war dibe yan nexweşxane war dibe bes nexweşî tekê eglebî wan nake kar bê çareserkirin û derman kirin. Başa doktor niha payîz û gelekî ev enfluenzaha belav dibe. Yani niha welatiyên Rojavayê Kurdistanê ku tu bixwe jî li wê dirê ji bajarê Qamişloyê. Xwe çawa rên parastinên hek û bigirine ber çawa xwe biparêzin baş e ew rê ku çaweke doktor tê dibêje xwe biparêzin. Dema niha de li gel belavbûna nexweşiyê bawayekî zêde û werzê payîzê bi taybetî. Xuda xoya başî baş û ya yani ev tiştê ev şîretê ji bo parastinê û maskê deynin û civatê mezin çê nekin wekî nexweş bê yani bêje nexweşeyekî belekî ji xas ji ehlî ji malbata wî re û bê tu xurfekê de başixwe wî derman bikin xwarinayê bidin heta baş qet bê û ya du jî ev vê telê rêveriya xweser derxist ev biryara henakê qedakirina ya cizî yani qedakirina çekê ji sê hêvê hêvî heta dehê hêva werî ew jî ji bo tecmuata bişîkên ji bo civatê mezin çikîkên bikin. Ya du jî ser mesela ev heta raghana û televizyona ew jî televizyonek Kurdî hemû jî ew jî yani rola heye ji bo millet newakirin û xwe biparêzin nexweşî zû derman bikin heka yekî nexweşî xas pêr hebin nexweşîn taybet pêr hebin xwe dûrî nexweşa bike dûrî influenza adî jî heta bike û heta ev weba herî heta ev nexweşiya belawî biçîkên bês bike. Başa doktor weke buwarê te pisporya te jina ku di canî biyan bijin zik hebe
او چا خو بپارێزێ کۆرۆنا چا باندۆرێ لوێت یعنی دوی بواری دەختصاسێتە کۆرۆنا تاسیرێ زارۆکێت کاتکە دایکا خۆدایان نا یعنی بچرەنگی ئەو ژن خۆ بپارێزی چاوە نەخۆشیە کۆرۆنا نەخۆشە ژنا دووجانی بخۆ يعني او دوجانيه بخوجي كي برديلك شيت كسر نفسانا كنفسها بشكي طنق بي او ام بجنس سياريويه يعني حلماينا كي جهه المشي كيما نخوشا بكورونا ستروناك زحمه ترج انسانا ندوجاني بله خوش خود هربت خدوري ادب كي خبار زي بهتر و يعني درمان خاص بكده دوختي ولادي واجي كي اجراءات خاص بكنج بويجي كي وزاركاج كي باريس بله باشە گەلک سپاس بۆی دکتۆر ڕدوانە محەممەد بسپۆرە نەخۆشیێن زیکبوون و دایکبوونێک و تلگەل من بووی گەلک سپاس دکتۆر